Seroka Rêxistina Pas û Çalakvana Yemenî Behiya Seqaf piştgiriya xwe bi YPJ'ê re anî ziman û da zanîn ku têkoşîna Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê nimûneyeke berxwedana jinan li hemberî tundî û terorê ye. Behiya Seqaf di peyama xwe de got, Weke jineke Ereb ez piştgiriya xwe ya mirovî bi jinên Kurd yên Yekîneyên Parastina Jinan YPJ'ê û têkoşîna wan re tînim ziman. Têkoşîna wan a li dijî tundî û terorîzmê nîşaneyeke ku rola jinan di nava civaka me de ji nû ve pênase kir. Behiya destnîşan kir ku tiştê ku şervanên YPJ'ê kirine dibe modêleke berxwedana femînîst qalibê ku têgehên parastin û hêzê bi mêran ve girêdayî ye dişkîne. Her wiha pişterast dike ku jin dikarin di parastina xwe, civaka xwe û rûmeta xwe de di rêzê pêşîn de bin. Pêkanînên jin li her deverê pê re rû bi dimînin, berdewamiya êşeke hevpar e ku hevgirtineke bê sînor hewce dike. Seroka Rêxistina Pas û Çalakvana ji Yemenê Behiya Li Seqaf dawiya peyama xwe de anî ziman ku hevgirtina jinan hêza pêkanîna guhertinê ye.